Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ewela ez silav û hurmetê xwe ji bo hemû beşdaran û temaşevan re pêşkêş dikim. Çend roj berê bi sedem bi nexweşiyê koronê ketiye, xisûsen Serokê Îttihadul Ulema Mamosta Mala Enwer Qilîçaslan re şifayê ji Xweda dixwazim. Seyda û mamosteyên ezîz, bê guman win karekî bi qîmet û bi rûmet pêk tînin. Ev karê we hêviyê dide xelkê mezlûm û bindest. Înşallah vî karê we ji bo hemû pirsgirêk û nexweşiyên umetê wê bibe çare û derman. Ez hêvî dikim ev hevdêtinê aliman ya her sal tertîp dibe ji bo umetê Îslamê re bibe wesîlê xêr û xweşî û azadiyê. Bêguman alim varis û emîndarên pêxemberan e. Di avakirin û perwerdehiyê civakê de barê herî giran li ser milê wan e. Damezrandinê civakê fazil û bi exlaq hew bi destê aliman mumkun e. Bêdengmayînê aliman sedemê mirinê civakê manevî ye. Di vî warê de ji bo çareserkirinê pirsgirêkên ummetê înşallah alimên me wê serfiraz û muweffeq bibin. Ji bo muhafazeyê qîmetê me yê exlaqî û manevî lazim e şêx û alimên me, siyasetmedar û rewşenbîrê me bi hev re bixebitin. Alemek kufrê nikaribûn bi tanq û topê xwe welatê me xira bikin û sinorê me binpê bikin. Lê em dibînin bi çek û sîlahên fitnê, fesadî û nijadperestiyê êrişê qel'ê me û sinorê me dikin. Alimên me, rewşenbîrên me, siyasetmedar û akademîsyenên me û kesayetên me yê hêja û qedirbilind lazim e ji wan hîle û planên wan haydar bin û bi kar û bar bin. Bêguman xebatên ji bo vî karê tê kirin pir muhîm in. Îro war û welatên me di bin lîngan de ye. Coğrafyê me di bin îşxalê emperyalîstan de ye. Li her alî qêrîn û zarinê dayik û bavan, mij û morana mûşek û bomba li ser bajarên me kêm nabin. Di demen wiha de lazim e em terke nîqaş û berberî, berberiyê navxweyî, xisûsen ya mezhebî û meşrebî û qewmî bikin. Maalesef ev nîqaş di nav me de dibe sebebî îxtilaf, dûbendî, şer û hesedê. Tedaviyê vî birînê manevî wesifê aliman e. Alim hekîmê nexweşiyên maneviyê ummetê ne. Gelî seyda û mamoste, gelî temaşevanên hêja. Alimên me lazim e hêvî û umîdê bidin neslê nû. Hêvî û umîdê ciwanên me şikestiye û xaseten şexsiyetên xwe yê îslamî winda kirine. Xilasiyê xwe li ber deriyên emperyalîstan dibînin. Îro lazim e alim û Rêberên me bi neslên me yê nû bidin zanîn ku xelasiyê Kurdan bi fikr û îdeolojiyê Ewropa û Amerîka nîne. Xelasiyê Kurdan bes di edaletê Îslamê de ye. Lazim e em bi civanên xwe bidine hînkirin çareseriyê hemû derd û kul û kêşeyê me di nav me de ye. Hêzên emperyalîst û xulamê wan di tu deman de ji me re nebûne dost û ji îro vê de jî nabine dost. Neyarên Îslamê ji bo xwe xurt dibînin û Mislimanan bê quwet dibînin, îro heqaretê li muqedesatê me dikin. Ummetê Îslamê ji ber îxtilaf û dûbendî ketiye nav wan, îro nikarin bersivê wan bidin. Heta heqaretên li pêxemberê wan tê kirin, ji bo bersivê wî heqaretê jî dengê wan nabe yek. Bedelê wî çî dibe bila bibe, divê ummet bersîvê heqaretê ku li pêxemberê wan tê kirin bidin. Ew pêxemberê ku ji canê wan jî ezîztir e. Zêdetirê 100 sala Beytulmeqdîs bi sedem ummet perçeparî bûye û ji hev bela bûye di bin îşxalê siyonîstan de ye. Îro dixwazin bi destê îdarevanê ummetê yê şeref û izzetê xwe firotine bi vî îşxalê bi ummetê bidin qebûlkirin. Lazim e ummet vî îşxalê qebûl neke. Di vî warê de lazim e dengê ewil û herî bilind ji aliman derkeve. Elhamdulillah di vî warê de dengê alimên me bilind e. Bes kufur pîlan û programê xwe beriye bi dehsalan danîne, ji bo xirakirinê van pîlanan lazim e. Umet yek vücud be û bi yek dengê hemberê wan pîlane bisekine û dengê xwe bilind bike. Seyda û mamosteyên ezîz, ez hêvîdar im ev hevdîtin bibin destpêk ji bo hêşyariyê misliman û azadiyê umetê. Ez spasî û pîrozbayiyê xwe pêşkêşê hemû mêvan û beşdaran dikim û hemû kedkar û xîzmetkarê bernameyê pîroz dikim. Înşallah di hevdîtinê şeşomîn de ev musîbetê umûmî dê rabe û em ê rûberû dîsa werin bi hev. Her şad û bextewar bin, bimînin di xêr û xweşiyê de.